Lisya Anadolu'ya Şehit Mehmet Said'e yazdığı tim 5 tarih turnuvayı bun. Zarokan hem futbolist hem jibehna vandarket Reveberiya Liseye jiboku zarok ziyede bir telefon u tablet anramıcul nebin çayleki ki usa organize kir. Dıdavya organizasyonu da kupa u madalyadan fandekar u timin serkefti. Müdüriyeta perwerdehiya Netewî ya Midyadê ji bo ku zarokan ji mubtelabûna teknolojiyê dûr bixe turnûveyek organize kir. Di çarçoveya turnûveya futbolê de ji Lisya Anadolu ya Şehit Mehmet Saidê yazdı tim beşdarî turnûvayê bûn. Li qada futbolê ya dibistanê gelek pêşbir katine li darxistin û di tim derketine finalê. ام سپاس دکن از مدیری خورا و معلم خورا تشتکی حال جمره چیکرن از صنفه خود دستکلمیش دکم انشالله ایقازن چکم. Asadım ve futbola zahf koşa. Mektebama turnuva düzenlenmişken az am hatin jibo havale xo pır xoşa. Pêşbirka finalê li tesîsê Wezareta Ciwanî û Sporê hate lîstin. Ji bo tîmên serkeftî merasîma xelatdayînê hate kirin. Müdürê perwerdehiyê yê bajêr Abdurrahim Demir, müdür û mamosteyên dibistanê û gelek xwendekar beşdarî merasîmê bûn. Müdüriyeta perwerdehiyê kupa, madalya û diyarî dan xwendekar û tîmên serkeftî. معلمه تورنوا چیت کر مرا کیف آمده و ام بونا شامپیون همو است انگی و ساقبه ما چه گذاف خوش بو تبریت کم همه arkadaş خو. مسای takımı mazın bir le çene bu ام بونا ikinci caneva sağbe ma tebrik kin. Turnuva ka hoş bu pavra kaynaşmış bu. Yani matav da mavdun asker. Armanca çalakî ew bû ku zarok zêde bi telefon û tabletan re mijûl nebin û sporê bikin. Müdüriyeta perwerdehiyê û rêveberiya dibistanê dixwaze salên din jî çalakiyên wisa çêke.